Mewzûî zanê çawan e? Mewzûî tu dizanî Behedîna dagîrkiriye ji qebel mixabarata Tirkiye be tu bi xwe dizanî. Bêga bi îhtîmala 20 generalê mîta Tirkiye di Zaxo bi xwe dan. Îhtîmala bi seda generalê mixabarata Tirkiye li Duhokê û Hewlêrê û Silê wala Silêmaniyê îhtîmala Silêmaniyê ne jî. Dagîrkiriye Kurdistan her qereqolekê ji vanî bêga bê deynana miqabilî û her qereqolekê zabitekî mîta Tirka wê tê de. Xwe hîn ne biçûkîn hîn hemê vê tiştê zanin. Ev qereqolê ser mal hudî direng nema hebe heme ser îtîfaqa 50 sala û nefta dana Tirka neftê vê gavê nefta binteqa behedîna hemê Tirk pê mesûl e. Tirk tedexulê tê da kir û dan û standinê û kirî firotinê. Ez ê bêjim, ez ê çi bêjim, ez ê bêjim eve ne şolê saeta û nîv saeta me. Eve dê biz minaqeşe ser mesela mewzuê PKK û mewzuê şîmalê Iraqê û Tirkiye. Tirkiye ne ji ber PKK di Kurdistanê de. Tirkiye wiha mintaqa berwar ya ev rokê yekê got wê axê hemê dibin. Axa çiyayê Serzêrî hemê wê dibin. Ev tiştekî diyar e Tirk nehate ji ber PKK hate Tirk ne qeziya PKK ye. Gotina partî dibêjit heme direw e. Şerê birakujiyê ew kesê şerê birakujiyê bikit însan. Yekemîn bênamîsa ê bi hevalê Tirk a. Yekemîn bêexlaqa wî bi hevalê Tirk a. Leda ebêjim te hema ebiroke em li taziyekê bîn bî mesela me û Kurdê Bakor min got me heqekê hel gel Rebbil Alemînê Rebbil Alemîn vê gavê Kurd biçin kaxazê ji dev Xwedê bînin û hemî pêxember tewqî bikin Kurd Tirk qebîl nakin. Tirk însanê faşil in. Tirk dirinde ye dijminê miletê Kurd e. Mesela me û Tirka min got me heqekê he feqîrek hebî çar pênc kur hebîn halê wî feqîr bî nexweş bî êke dîtirê sultan bî êş ketibî leşê wî got xwîna biçûkekê leşê min xwe bide dê sax bî. Ê hat devikî wek min ez rabim bişkekê xwe firot min dayê bir gotê wellahî ez qebîl nakim tu min serjêkê heta reîsê hikûmetê bêt. Wextê reîsê hikûmetê hat gotê te serjêkê xwîna te leşê min de tu bo xwe aciz dikê. Got ez çi bêjim ez bêjim ax dayê dayê ez firotim ez bêjim ax babo baboyî ez firotim ez bêjim ax reîs reîsî ezî firotime. Ê mana wê ji nêka got min êkê heye ji we hemiya mastir desthelata wî mastira ji hemiyê. Desthelata Rebbil Alemînî ji hemî kesê mastir e. Xîlalî ev sale heta salek dî ez kepîn cedurmê Tirkiye sîlehê xwe bihilin bihilin di qereqola de û birevin biçin.